Dem baş e valno. Di Kurdî de pênc demên borî hene. Wana dema boriya têdeyî, dema boriya dûdar, dema boriya berdest, çîrokiya dema boriya têdeyî, çîrokiya dema boriya dûdar. Yekemîn dema boriya têdeyî yan jî sade. Di Kurdî de dema ku ji lêkerên resen qertofên rader jê derxin, koka lêkeran dimîne di dema boriya têdeyî de. Em bi mînaka mêze bikin. Min tu kuştî, min gelek derd kişand. Te ew nekuşt. Te got çi? Wî em kuştin. Wî tiştek nedî. Wê hûn kuştin. Wê erebe girt. Wan tu nekuştî. Me rê guhert. We ez nekuştim. We vexwarin xwar. Me ew kuştin. Wan qeza kir. Peyvên nenas, borî, lêkerên resen, rader, qertaf, kuştin, cînak.